Çîroka Hopo hebû nebû carek caran rehmendê bavê hezir û guhdaran. Şivanekî ku navê wî Hopo bû hebû. Li cem mirovekî maldar şivantî dikir. Xwediyê pez neheqî û zilm li Hopo dikir. Di karê giran de Hopo da xebitandin. Her curê karê malê, karê şivandî û karê zêviyan bi Hopo dan kirin. Hopo wek însanekî ne raza û ne rabû ticarî. Rojekê Hopo nimêj kir. Piştî nimêjê destê xwe rakir û ji Xweda re dua kir got: Ya Rabbî ê ku bêjê min Hopo tu bihêlî ku tirkê bikê. Dûra radizê, Hopo dikevê xeweke giran, ji bo vêna serê sibê zû şiyar nabe. Jina Xwediyê malê dibîne ku hê pez û dewar li hewşê na. Bihêşt diçe oda şivan dibêje: Hopo şiyar ba. Dema ku jina Xwediyê malê got Hopo tirak kir. Vê carê jinikê bi dengekî nizm bakî şivan kir. Dema ku jina Xwediyê malê ku Hopo dîsa tir kir. Ji şerma jinik hat ba mêrê xwe. Giliyê şivan ji mêrê xwe re kir. Mêrik bi awayekî dijwar dibêje: Hopo Hopo, mêrik dû tira dike. Mêrik vê carê bi nerm dibêje: Hopo. Mêrik dîsa tirakê dike. Mêrik tê ba pîreka xwe, ji pîreka xwe re dibêje: Hirmet, here ba mela da nîvîştekê ji fanrê me re çê bike. Jina Xwediyê malê berê xwe didê mala mela. Tê ji mela nîvîştekê dixwaze. Mela dirajê kaxiz û pênûsê. Ji pîrekê re navê şivan dipirsê. Pîrek şerm dike. Mela bi hirs dîsa navê şivan pirs dike. Pîrek bi dengekî nerm dibêje: Hopo. Dema ku dibêje Hopo tirakê dike. Mela ji pîrekê re dibêje: Xanim kaxiz û pênûs hevdû nagirin. Qaweta min nagihêje vê meselê. û jinikê dişêne mala wê. Ji wê rojê pê ve jin û mêrê wê Hopo li ser desta din kirin. Ji xênî şivantiyê ti karên giran pê nekirin. û ji bo ku tira nekin ji Hopo re li gotin kurê me: Çîroka me diyaran rehmendê bavê guhdaran.